Temaşevanên hêja em ê îro ji rewşa Siweydayê dest bi nûçeyên xwe bikin ku îro xwepêşandaneke mezin li ewî bajarî hatibû li darxistin. Armanca wan jî şermezarkirina desthilata Şamê ye. Di wê derê de çend daxwazên wan derketine pêş. Lê eger em hindekî li Siweydayê vegerin, yanî li wê derê rewş berî ku rejîm bikeve çawa bû û piştî ku rejîm ket êdî niha rewşa wê çawa ye. Hûn dizanin heta kêliya dawî ku rejîma Be'es hilweşiya, xelkên Siweydayê di nava xwepêşandanan de bûn. Lê wer xuya ye ku rewş ji bo wan nehatiye guhertin. Careke din dadikevin xwepêşandanan lê vê carê desthilata nû a Şamê şermezar dikin. Ew dibêjin ku ew rêbazê wê yê dûrxistina pêkhateyan, lidarxistina kongreyan ji serê xwe, sîstema ku vê gavê dimeşînin qebûl nakin. Her wekî di kesayeta Ebû Mihemed Colanî jî vê yekê dibêjin ku ew naxwazin ew seroktiya wan bikin. Her wekî xelkê Siweydayê dibêjin ku gerek welatekî demokratîk, nîştîmanî û ne navendî were avakirin. لأنها توصف بإرهابية وهي مصنفة عالميا إرهابيا لن نقبل بأن يحكم الجولاني قائد جبهة النصر. Ji ber ku ew teror e û di lîsteya terorê de ye, em qebûl nakin ku serkêşê Cebhet el-Nusra Ebû Mihemed el-Colanî Sûriyê birêve bibe. Ji bo vê desthilata nû demek hatibû diyarkirin ku wê ji bo pêşeroja Sûriyê wê çi bike. Lê bi rovajî vê, binpêkirin li dijî gelê Sûriyê bi taybet kêmneteweyan mîna bûyerên li Laziqiyê û Der'ayê dike. لن نرضى بالتهميش ولن نرضى في الانزواء ولن نرضى الانجرار لأن نكون ولائيين أو تبعيين لأحد. Em siyaseta çewsandin, tunehesibandin û ferzkirinê qebûl nakin. Em nabin kole ji tu kesî re. Îro kombûna me ji bo piştgiriya Şêx Hikmet El Hicrî ye. Em dewletekê dixwazin ku daxwazên gelê Sûriyê pêk bîne. Em dewleteke elmanî dixwazin da ku nebe tundrew û ol ji welat veqetînin. Em dewleteke demokratîk û azad di bin sîstemeke nenavendî ku hemû jêderên Sûriyê li ser hemû şîniyên wê were dabeşkirin dixwazin. Sûriye divê bi demokratîk, elmanî û nenavendî bê birêvebirin.